helbestekî li ser helbestvana bixwînim. Dibe wek rexne jî were girtin. Lê ez ê bi sê çarîna helbestvana bînim ziman an jî barekî bidim ser milê wan. Belê. Helbestvan. Divê li tariyê vê kevî tu bibî find û çira. Di nava hest û dilan de çêbikî rê û pira. Bişewitî ji hesretê heta tu bigihêjî sira. Piştra bibêjî ez helbestvan im dinivsînim şaira. Divê tu barkêşê çandê bî ji doh û pêr, êşan vexwî ji derdan tu bibî têr. Dîrokê binexşînî bi hevokên zîv û zêr. Vejînî, bixwînî li meydana çandê tu bibî şêr. Ho helbestvan! Divê karkerê ziman bî geş bikî li me pêşeroj. Ji hestê te bibişkivin berfîn û gulberoj. Keysê nedî neyînî li me bibe agir û doj. Evînperest bî evînperest wekî bilbil hem bi şev û roj.